Rêveberiya Tenduristî ya ser rêveberiya Ferskirî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PD daxwaza wergirtina serrastkirinê ji bo fêrnameyên derçûyên Kolêjên Pizîşkiyê û Dermansaziyê kiriye. Ew yek hat biriya daxwaznameyekê ku tê de daxwazê ji derçûyên wan kolêjên Sûriyê dixwazin ku wan fêrnameyên xwe lê zanîngeha PD ya bi navê Rojava serrast bikin. Li gor wê daxwaznameya PD ew serrastkirin mîna moletekê ye ji bo ku ew pizîşk û dermansaz karibin karê xwe bi wan fêrnameyan li Rojavayê Kurdistanê berdewam bikin û demek destnîşankirî ji bo encamdana wê serrastkirinê danîne. PD bi wê gavê fişarekê li ser pizîşk û dermansazên Rojavayê Kurdistanê dike û karê wan raserî astengiyan dike û ew yek wê bandoreke xerab li ser kerta tenduristiyê li Rojavayê Kurdistanê bike ku bi xwe jî rewşa wê kertê ne jiya kertên dî baştir e di sîbera desthilatdariya PD de. Nexweşxaneyên Rojavayê Kurdistanê di serdema desthilatdariya PD ya Ferskirî de raserî şikestin û ziyaneke mezin hatine û tu pêngaveke ji aliyê PD ve di vê kertê de nehatiye standin ku bêhteriya pizîşkên Rojavayê Kurdistanê neçar bûne berê xwe bidin koçberiyê li welatên derdor ji ber nebûna dermanan ku PD ew dermanê ji deverê re têşandin embar dike û bi nirxekî giran difiroşe. û ji ber pêwendiyên PD-yên nebaş bi welatên herêmî ve tu dermanên pêwîst derbasî deverê nabin û ew ê derbas dibin wekû alîkarî jî PD desteser dike mîna ew sê bar hilgirên ku piştî şerê Kobanê ji aliyê Herêma Kurdistanê ve hatibûn şandin. Serbarî wê yekê jî PD bacan lê ser perestar û nexweşxaneyan feriz dike. Herwiha kirîna PD ji hin nexweşxaneyan re ku piştî ku dergehê wan nexweşxaneyan ji hemû welatiyan re vekirî bûn, nihatenê ji bo dermankirina birîndarên çekdarên YPG re tên bikar anîn. Herwiha ji ber paşguhkirina PD ji kerta tenduristiyê re jî senê navendên tenduristî yên deverê nehatine parastin ji teqînan. Mîna teqîna ku li navenda pizîşkî ya Meyselûn li Qamişlo rûda bû ku bû egera jiyan ji destana hejmareke welatiyên wê deverê.